Dû şev tekimî ji me re hat hevala xeber da me saet sî şev bû di dû nîvo teqrîben bînoyê hedimî em saet sî nîvo em gihiştin bi derê û bî du rojin em kar dikin sibê heyo nîvorê quçik bûn zorûk bûn teqrîben aletine yani teqrîben nîzko 18 kesan me derxist di du xweş bûn û bî du rojin heval nesekin hemî heval kar dikin nika jî me dawî kir hemî kes bin înqazê de me hemî xilas kirin zota vê însana jî vê me merîk nika rakirê dawiyê bûn. Du saet di nîvo sî berdayî sibê bînayek hat xwar pênc toxan ji di dan viderê ne. Zate yek dehdan qat da mabî niha vê gavkê me derxist. Saeta giya xweş bê milet giştî holî kar kirin. Saeta we jî xweş bê. Niha îtariyê sibhê jî ew jî me derxist. Welatparêzî ye çû em elimîn. Êş ê wê zor küçük e pirêş. Ew çerokê ye pirêş mêbî. Yani serê cîkî û dest cismê xwe cîkî ye pirêş.